Bêriya te dikim. Ne bi destê min e. Bajarê min. Lê lê. Erê ba îro ez dûr im ji bajarê xwe. Ne bi destê xwe va min jê bar kir bê dilê xwe. Dûr ketim û ro bi ro di dûrbûnê di winda dibim. Li xerîbiyê va ez berdewam dikim jiyana xwe. Dûrî te 100 carî dimirim bajarê min. Tu tenê bi min karê, tu tenê zanê çîrokê min. Wek dîna ji xwe dibêjim çawa ji te dûr ketim. Feqîrtî bindestî tu tenê zanê êşa min. Ne tenê ji te dûr im lê kî wek min bêriya te dike. Kî wek min dinalê, kî va naval te dike. Birîna min, êşa min, xewna min stêra min. Dûrbûna dest kuştime dilê min perçe dike. Bêhişê xwe bêriya te dikim dikevim xeyala. Ne bi destê xwe dihejmêrim rojê wekî sala. Ka û roja zê vegerim birîn jiyana derkeve. Erê ji te dûr im lê tu ji dil dernakeve. Bajarê min, dil û canê min. Bajarê min. Bajarê min, hiş û canê min. Bajarê min, dil û canê min. Dil û canê min. Bajarê min, hiş û canê min. Lê lê. Bêriya bajarê xwe dikim, bêriya axa wê dikim. Bêriya tarê xwe dikim, bêriya xwarnaca xwe dikim. Bêriya çîrokê wê dikim, bêriya hevalê xwe dikim. Bêriya evîna xwe dikim, bêriya zaroktiya xwe dikim. Ji bîr nakim wan zarokê bi xwas û tazî. Ji bîr nakim xaniyên kelpîça hewşê bê derî. Ji bîr nakim wan xortê betal û bê xwedî. Ji bîr nakim wan keçkê xweşik bikin dibûrî. Lê lê, çi bikim ji pera û ji dolara. Çi bikim ji jiyana ziwa dûrî hevala. Lê lê, çi bikim ji bajarê xewn û xeyala. Ne bi destê min e, baz hewar dikim peyala. Gelo wê rojek bêzê vegerim li wan tarê te. Gelo heyê zê bibînim buhar û barana te. Gelo heyê zê bimirim dûrî ax û bêhna te. Ez ji xewna westiya min divê dîtina te. Bajarê min, dil û canê min. Dil û canê min. Bajarê min, hiş û canê min. Bajarê min. Bajarê min, dil û canê min. Bajarê min, hiş û canê min. Min dû xwe hiştin gelek tişt û va min ji te bar kir. Li welatê xerîbiyê min zimanê xwe winda kir. Fêde nake poşmanî baş bo te min bang kir. Lê lê piştî çi min buhabûna te nas kir. Bajarê min warê stran û hozana. Bajarê min warê xwendevan û helbestvana. Tu dayika şoreşgera warê jîr û zana. Gava ji te dûr ketim ez ketim kul û jana. Wê wê. Bajarê min. Layê tarê. Lê lê. Hêvî, hêvî, hêvî. FM. Roj baş guhdarên delal û hêja, ez pêvî me. Hûn baş bin. Îro xeleka min wê li ser problemên gelekî mezin bin ku ana em tê de derbas dibin. Ez karim ji wir bêjim, ger tu bixwaze miletekî nas bike, li muzîka wî guhdar bik. Li folklorî wî guhdar bik û lê çîrokî wî guhdar bik. Ger tu xweşik miletekî bixwaze nas bike, her nav bajarê wî, her nav tarî wî, li nav malê wa biger, li bî û baweriyê wa, li rengê wa, li cilê wa, li zimanê wa, li her tiştê wa guhdar bik, tê wê çaxê zanibe ew milet kî ye, ew milet kî ye. Îro em miletê Kurd ji gava me xwe dîtiye, em li vî bajarî nin, em di vî bajarî de dijîn. Tarê me û bajarê me ne wek wan bajarê ew xelkê pêşketî ne, ew xelkê pêşketî ne. Bajarê me her serê qorzîkekê, her berdevê deriyekî zibal e, qirêj e. Tarê me tije kortal in, tije koncal in. Gelo ev problema hanê gunhê wa tê de heye? Gunhê wa tê de heye ji ber ku çarak nedîtine û gunhê wa tê tune ye. Ka wê çawa bikin? Gelek dibêjin, dibêjin ne gunhê me ye. Gerek her sibeh evê ê ku li zibalê digerin werin û rajin vê zibala hanê. Ne sê roj û çar roj û pênc roj ber divê derî bimîne. Û hinek jî dibêjin dibê belê ji xelkê yê, ji milet e. Bera milet dest bi dest destê xwe bidin hevdû vê problemê çareser bikin. Dengê tarê. Tiştê li ba xwe got û ma em dakevin tarê û em li dengê xelkê guhdar bikin ka çi nerîna wa di va problema de ne. Dengê tarê fermo bik her xwe ber tarê. Zane bi rastî zê tiştekî ji war bêjim yanî nexweşîk pir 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 mirov pê têşe bes lê her kes xwe pêr naêşîne ev zibale yanî zibale tişkî gelkî muîb e menzerek miqrif e yanî min nema diwêrin ji malê xwe derkevin em çar erd meşin golê avê kîsê zibalê li devê derya yanî em dixwazin tişkî wilo hedaret çêbe milet pêş keve. Zibale nêzîkî pişt xaniya tên avêtin yanî ev bi rastî tişkî gelkî fehş e yanî. Ez şofêrê taksiyê mim. Ez li ser xeta hêliyê dişixulim. Min dî yekî destê xwe tarê ji min hilda ez lê sekinîm. Ez pê re axivîm min dî yekî ecnebî derket. Dît yanî wilo mabû wek tiştekî ecêmayî digot ev çi zibale ye ev çi kîsê reş li erdê nin. Min digot ka ez çi dibêjim dît digot ya ev zibale yanî ev nexweşîk pir mezin e çilo milet heta niha wilo mayê. Yanî gelekî em fedî dikin mêvan em ji derve tên em newêrin em newêrin wanakê bigerîn nav şarê xwe em fedîkar derdikevin serê me dikevin nigê me de yanî ev tişta ya em gelekî pê têşin bes lê em dixwazin bi hêvînin û li vî tiştê hanê helekê jê re bibînin. Îro ez roj siyara me heye. Her roj weke dibêjim ser dozançî. Dozana xira dibêjim metabata ji kortika ji avê mesela Misal var misal lo. Carê em bere diçin belkî bînayek heye el'adme tamam. Tu çê dibîne zibala kîmawî dinyayê hemû li wir avêtiye. Yanî derzî, heb, zibal, gemar giş li wir e. Yani ev giş nexweşî şer mujtema. Carê tu şer'at meşê bêhna zibalê derdikeve qirêj giş li wa daye. Yanî heta emalê tendîfata nema tên. Nema tên ebeden berê Isbu'ê du cara dihatin, carekê dihatin. Ana yek car. Her sê her sê isbu'a carekê tên, ew jî xweşik paqij nakin. Ev mişkila anê ne sûncê zibalê, sûncê me yê jî. Gerek her yek ji şexsê xwe ve derkeve rajê zibala xwe xwe paqij bike û şari'ek mesela ne mezbût be her mal sed wereqî bide kare wê şari'ê bizabtin. Belê, me li dengê xelkê guhdar kir. Gelek nerîn hebûn û di vî programê min de tiştê ji min tê xwestin ku ez nerîna xwe û nerîna xelkê pêş wekim. Tilkîjan tarê dimeşê li ser dîwara danînê xiyem li tecîr, eddar bî resm el bêe, reqem el hatif û nizanim çi û navê derî û ser wa dîwar ma dîwarê giş şexbitandinin bi wa boyaxa. Rastî ev ya tiştek ne hedarî ye û tiştek ne xweşik e û menzera bajar gelekî xira dike û ew ê banzînê difiroşin li serê qorzîka. Xelk feqîr in, xelk ji xwe re direziqin. Ne ji mafê min e ez ji wan xelkê re bêjim rajin banzîna xwe hûn bajarê me xira dikin. Naa, naa, naa. Lê tu bike neke ew jî êşik e. Ew jî êşik e. Ew jî problemek e. Ew jî problemek e. Ji ber xelk di demek gelekî zehmet de derbas dibin. Di dawî de ez karim bêjim çi problem hebe mero karê dest bi dest çareser bike. Û ger mero çi problemê bibîne, mero rexna bike ev çê nabe. Gerek mero bi destê xwe kar bike. Îro ez dibînim kevirek di nîvê tarekê de ye ez ê rajê me deynim qorzîkekê. Îro ez dibînim yek tiştekî xera dike ez ê herim ba wî ez bê çê nabe te xera bike. Kêmanî ji cem me jî hene. Xweziya min ez tarê kurmanca nebînim. Bê qirêj û bê kortal û bê zibal. Xwezî ez her tarekê re herim her bir divê dirîkê darek çandibin. Xwezî tarê me her dem paqij bin û em xwe bi wa bibînin. Di bajarekî feqîr de ne û hîn destpêka me ye lê wexta ku em destê xwe tev dibidin hev û em tev di alîkariya hevdû bikin em ê va problema çareser bikin. Ez bêvî min dengê min giya bû we û we ji min fêm kiribe çi daxwaziya min bû û heta ev xeleka bê hûn bimînin di xêr û xweşî de ez were bûm Şerîfo wê wê 7022. Wê wê. Ez bêriya te dikim. Ne bi destê min e. Bajarê min. Lê lê. Erê, va îro ez dûr im ji bajarê xwe. Ne bi destê xwe va min jê bar kir bê dilê xwe. Dûr ketim û ro bi ro di dûrbûnê di winda dibim. Li xerîbiyê va ez berdewam dikim jiyana xwe. Dûrî te 100 carî dimirim bajarê min. Tu tenê bi min karê, tu tenê zanî çîrokê min. Wek dîna ji xwe dibêjim çawa ji te dûr ketim. Feqîrtî, bindestî, tu tenê zanê êşa min. Ne tenê ji te dûr im lê kî wek min bêriya te dike. Kî wek min dinalê, kî va naval te dike. Birîna min, êşa min, xewna min stêra min. Dûrbûna te ez kuştime dilê min perçe dike. Bêhişê xwe bêriya te dikim dikevim xeyala. Ne bi destê xwe dihejmêrim rojê wekî sala. Ka û roja zê vegerim birîn jiyana derkeve. Erê ji te dûr im lê tu ji dil dernakeve. Bajarê min dil û canê min. Bajarê min. Bajarê min hiş û canê min. Bajarê min dil û canê min. Dil û canê min. Bajarê min hiş û canê min. Lê lê. Bêriya bajarê xwe dikim, bêriya axa wê dikim. Bêriya tarê xwe dikim, bêriya xwarnaca xwe dikim. Bêriya çîrokê wê dikim, bêriya hevalê xwe dikim. Bêriya evîna xwe dikim, bêriya zaroktiya xwe dikim. Ji bîr nakim wan zarokê bi xwas û tezî. Ji bîr nakim xaniyên kelpîça hewşê bê derî. Ji bîr nakim wan xortê betal û bê xwedî. Ji bîr nakim wan keçkê xweşik bikin dibûrî. Lê lê, çi bikim ji pera û ji dolara. Çi bikim ji jiyana ziwa dûrî hevala. Lê lê, çi bikim ji bajarê xewn û xeyala. Ne bi destê min e, baz hewar dikim peyala. Gelo wê rojek bêzê vegerim li wan tarê te. Gelo heyê zê bibînim buhar û barana te. Gelo heyê zê bimirim dûrî ax û bêhna te. Ez ji xewna westiya min divê dîtina te. Bajarê min dil û canê min. Dil û canê min. Bajarê min hiş û canê min. Bajarê min. Bajarê min dil û canê min. Bajarê min hiş û canê min. Min dû xwe hiştin gelek tişt û va min ji te bar kir. Li welatê xerîbiyê min zimanê xwe winda kir. Fêde nake poşmanî baş bo te min bang kir. Lê lê piştî çi min buhabûna te nas kir. Bajarê min warê stran û hozana. Bajarê min warê xwendevan û helbestvana. Tu dayika şoreşgera warê jîr û zana. Gava ji te dûr ketim ez ketim kul û jana. Wê wê. Bajarê min. Layê tarê. Lê lê.